Pişka Teknolojiya Zanyariyan, IT. Evro bi berhevbûna jimareka zor a berpirsên hikûmî û endamên civata serokatiya Peymangeha Polîteknîk û kesûkarên hemî xwendkaran li Duhokê, gera 21ê li ser astê peymangehê û gera çarê li ser astê Peymangeha Polîteknîk bawernama diplomê bi 286 xwendkaran da. Her wek ragirê peymangehê jî bo Badînan Satê dibêjîtin. Serbarî vê rêja xwendkaran daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku ew beşên heyne li astê pêtibîne û dixwazin çarekê bo me bibînin. Pîrozbahiya qutabiyet xwe dikin û kes û karê wan û aîleyê wan, pîrozbahiya civaka me ya Kurdistanê dikin û hikûmeta Kurdistanê dikin ku em şiyayne me ev jimara qutabiya yê derçûyî me berhev kirîne di xizmetê bikin li kertê taybet û kertê hikûmî. Peymangeha me pêk hatî ji heft pişka, çarê ji wan teknolojî ne, pişka mîkanîk e, bînakarî ye, dirustkirina rêka ye û IT ye û jimara qutabiyê derçûyê di van her çar pişka bine 165. Me bi evê qeyrana darê biçek karîgeriyeka nerêniya kirî ser hindek avahiyet me, yanî heke ev qeyrane ba hetîmala wez'ê me baştir çêbiba. Ama yanî hêvîdarên ku ev qeyrane bi zîtirîn dem nemînît da wez'ê me berew geşî biçît baştir û çêtir û roj bi rojê çêtir bît. Xwendkaran jî behs li wê çendê kir ku fere hikûmet derfetên zêdetir bo kertê me bihavêjît û me li kertê hikûmî da bimezrînît, ji ber ku niha bawername bi me hat raspardin û di berhevîn kar bikin. Destpêkê pîrozbahiya dayika we bi dixwe kemandî bûneka zor me vevir heta ez gihandîme vê asteyê û daxwaza serkeftinê bo hemî qutabiya dixwazim û daxwazê ji hikûmetê dikim hemî qutabiya damezirînitin kertê dixwe çunku van qutabiyan xira zehmeteka zor a birê. Ez daxwaza silametiyê bo pêşmergê me dikim û Xwedê biparêzitin û Xwedê vê qeyranê jî ser me re got înşallah em digihîne asteke baş. Me daxwaziyê me em rast e hemî qutabiya daxwaza wî piştî derçûnê texerric teîneke baş e. Belê em jî lê zirûfê em tê de vê berçav wergirîn here vebît. Koy nûke em qutabî em hemî dihazirin ku dest pêkê şolê xwe dest pê bikeyn û em hemî jî şên îbdaê şolê xwe de bikeyn. Vêca daxwaza me ji hikûmeta me ya herêmê ku harîkariya me bikin li ser kertê hikûmetê em teyîn bînan damezrandin yan jî ser kertê taybetî harîkariya me bêtin pêştevaniyek bi me bête dan çunku rastî qutabiyê me hemî man piştî mandîbûna wa û xirjî zîrekin û amade ne û înşallah xêr bîtin. Tê zanîn evro li Peymangeha Teknîkî 286 xwendkaran bawernama diplomê wergirt. Salane jî jimareka zor a xwendkaran bi vî şêweyê bawernamê werdigirin û piraniya wan li hîç kertekê hikûmî kar nakin.